Belê temaşevanê hêja ez ê careke din berê xwe bidim bajarê Qamişlo, Bazirgan Nîdal Seîd li gel min e. Dem baş birêz Nîdal. Yanî pirsa ku kolana kurdî dike, çima dolarê Emerîkî dadikeve, erzan dibe, lê kel û pel wekû xwe dimînin. Sedem çi ne? Xwedê bira ser çavê min û her û sehlen bava û qenata erkêva û karmandê wê re. Saxbî. Ev tiştê anakê em nizanim meselê es'ara û anakê bi rastî felen jî gelekî jî tade hinekî tade kir bi şiklekî xurtayî jî tade kir li şer'a kurdî li li kesê li vê derê jiyana xwe ê ku berdewam dikin. Yanî Es'arê nizanim ev dolarê anakê gelek hene dibêjin ino ew nakê weke lîstikê ye dihildin û dadixin û tade li gelekî li li muwatin tê yanî li li welatiyê vê derê tê. Em nizanin sebeba wê nakê çi ye bi rastî em nizanin lê em zanin. Kekê Nîdal, hûn wekû bazirgan astengiyên ku têne pîşan we çi ne? Em bi xwe weke ku ofîsa eqarata li cem min e, ê kirîn û firotina teytxaniya û erda wa nake, ev ev seqafeta min e bi rastî. Yanî ev nake bi rastî jî şara gelekî pê êşaye. Di kirîn û firotinê de miteamil bûye dolar û her yek ku kirîn û firotinê ser ser dolar dixwazê. Her dikanek û her Her kesekî bazirgan kêfa xwe sera wê dideynê. Yanî ew tê çê mesela tê mada zeytê kirê, tê mada tê mada çayê kirê, tê mada meselen ard kirê, wê ra jî alê hesba xwe wê lê xê. Mesela tu nizanî çiqasî dolar dixê. Tefawutek heye, teqrîben Kek Nîdal heye di neqeba esare de. Belê Kek Nîdal ev nirxê dolar çawa bandor li ser xanûberan kiriye, li ser eqaratan kiriye? Xwedê gelekî teracuh çêbûwa. Yanî mişkile ê dikirê dixisirê û ê difiroşê dixisirê. Ê nihakê ew bi xwe li ser dolar, niha dixwazin birekizine ser dolar. Ino em do dolar dixwazin. Kesê difiroşê dolar dixwazê û gelek cara tu diçê sûkê ji dixweyî xwe yî sûrî tu bikê dolar bi rastî tu dolar nabînê. Wê bêjine te mesela dolar berî çend roja bi 3400 î bû. Yekî me erdê yekî firot 12 13 melyona erdekî gelekî weke divê arzan bû herî arzan bû. Çû feqîr ko gotim ku exî mane va perê min sûrî ne ka zêr ku dolara bînim. Yanî mişkile teamil go bibe dolar gelekî Yanî zehmet e. niha kirîn û firotina xanûan li Rojavayê Kurdistanê bi dolar e. Wellahî hînek bû esasî bêtir niha ji kesê mustehlik yekî feqîr bê herê ji xwe re zeytê bikirê xiradna xudra tiştekî bikirê yanî ew nakê ji vê dolar berîka wî de bê her wer yekî got pere nexwe wereqek du wereqê dolara li me ji xwe re cem wî nakê bê divê herê serf bikê û herê bikê sûrî û li wê derê jî alê hesba wî nakê dolar ser dolar dibirê. Yanî tehdeke gelekî bi rastî û qana Qeyser ev hîna nehatiye, hîna ku werê vêca bi rastî wê gelekî meşakil jî çêbin, wê gelekî jî alem gelekî belengaz bê. Kekê Seîd, Kekê Nîdal, bazirgan çi dibêjin? Yanî eger heye ku nirxê dolar îstîqrar tê çêbe, raweste yan careke din dîsa bigihe çar hezarî û pênc hezarî û dîsa bilind bibe? Xwedê bazirgan jî dixisirê û el kul xasir yanî em karin vê jî bêjin heta textora dixisirin em niha bêjin textor muayenatê wan hake dor çar hezaran ku te dihesibênê berê dikire belkî 20 dolar an hake dikê dolarek yanî yanî hemû dixisirin bi rastî xasne mêrkê amil ê got bêrê dişuxulê ê got li ber destê alemê dişuxulê bi rastî Ew ne û xaseten ê derk dexl el mehdûd ê go îro meaşê xwe ji hikûmetê jî nikena destên bi rastî tehde gelekî ji wan tê. Heta ê go bi meaşa dişixulin li vê derê bi rastî ew hemû jî tehdeyê dixwin. Mêrgê tacir belkî hinikî meblexe wî mezin a dexm pê re ya yarê roja jiyana xwe biqedênê nan û meselen goşt bê hinikî yarê hinekî wilo bike. Lê ke eme evê dî bi rastî gelekî tehde wê çêbê û ro bi roj weda nexweştir dibe bi rastî û heta bî û kirî firotin û û kirîn evna jî robiro deîf dibe û gelek bazarê me hebûn jî di va rojê ku dolar bilind bûn û daketin bi rastî çûn. Yanî kesî nema karîbû kesî nema karîbû bikirê. Li cem min hebûn meselen xanî bi 50 milyonî 50 milyonî ew jî ew jî çû. Dolar wexta bilind bû nema perê wa bûne tiştekî li hemberî dolar teracuh wa jî kir bi rastî. Belê. Tadil sûkê tê. Gelek spas Bazirgan Nîdal Seîd ji bajarê Qamişlo tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.